Subhî Evdal yê berniyasp Hakim Goran li êvariya roja sêşembî sîhî Nîsana 2019 radigihînît ku dê di layfekê Facebookî de dawî bi jiyana xwe înît ji egerê neyekrêziya navmala Kurdî. Li nêzîk demjimêr 10:40 xulekî şev bi şêwekî rastewxwe li serê Tîşîl Akrê peyamek pêşkêş kir û du guleyên Kilaşînkofê li leşê xwe dan ku bûne eger gulçîskek gel mîlaka wî ji nav biçin. Li nexweşxana Tengaviya li Akrê bû mawê çar demjimêran di neştegeriyê de bû û nêzîkî 40 bitlên xwînê jî pê hatine dan. Lê spêdehiya roja çarşembî nêzîkî demjimêr nehî spêdê giyanê xwe ji dest da. Piştî dî êvorî ji mal derkeftî mobayla wî ya qufil bû. Me di rêka peyama Facebookê re dît ku peyameke belav kirî demjimêr 11 şevê di kutayê bi jiyana xwe înim û mobayla wî şa qufil bû me cihê wî ji nedizanî. Me agahdariya dezgehêt emnî kir, me wekû xizm û kes û karêt wî digel dezgehêt emnî seredana gelek cihêt Akrê kirî heta demjimêr dehê şevê me cihê wî pê hesiyayîn me zanî. Berî yekî dibêjin layfa xwe veketin. Me gelek hewl dan em gel axiftîn ku weneketin me xwe nizîk kirê belê em agahdar dikirîn ku heger gelek nizîk bîn dê neçar bîtin teqey ketin. Silahê wî hemû govê digel wî da. Cihê ew ê em geştîne navî Tîşî ye, girgeke rexê Akrê. Em ber re çûyîn me nedî cara ewilî rastî çînku ewî xwe kir kiribû çi gilûp û çi dengî jî nedikirin rastî. Heta em ser keftîn em çûyê Akrê de çûyê Akrê de xirê belav bûn. Rastî teqrîben 25 heta 30 nefera li wêrê bûn. Layanê peywendîdarî hiç wêrê nebûn. Negeştine ew çi ca. Em heta me teqa ewilî kirî hingî me cê wî zanî. Teqê ewilî kirî em çûne wî rexê em geştîne. Navbirî di peyama xwe de behs li wê çendê kir ku ew bêhêvî bûye ji partên desthilatdar, ji ber ku ewî gelek bizav kirîne û bi rêka xebata medenî peyamên êkrêziyê û çaksaziyê gihandîne wan, lê guhdariya wî nehatiye kirin û bi tenê berjewendiyên wan xema wan parta bûyne. Ev e jî bûye eger ku ew biryara xwekuştinê bidet. Kurdistaniyê berêz bizanin yekêtî û partî û navmala Kurdî bi şêweyekê giştî çi dewr û zemana xul dijatiyê lanaden xul berjewendiya hizbî lanaden û ev arîşe û ev kêm û kasiyê di vî welatê de çi dewr û zemana hel nabin û çareser nabin. Hakim Goran mawê 26 salan derveyê welatî li Holanda jiyaye û xwedanê du zarokan e. Li sala 2017 piştî ragihandina biryara referandûma serbexwebûna Kurdistanê, zivrîte Herêma Kurdistanê û piştî rîdanên 16 Oktoberê biryar da biçîte serê çiyayê û bimînte li wêrê ta ku biryara dewletbûnê tête dan. Berî maweyekî jî biryarê det bihête di nav bajêran de û xebateka nî dest pê biket. Lê partên desthilatdar guhdarî û halîkariya wî nakin. Lewma ew jî bêhêvî dibît. Li emrê 16 saliyê bû pêşmerge û pêşmergeyekê kevn e û kurdekê dilsoz e. Wextê bangeşa referandûmê tata kirin, birayê min çû çiyayekî li rexê Dihûkê û gotî ez nahême xarê heta em nebîne dewlet. Manewiyatê wî gelekê berz bûn wextê referandûmê û piştî ev netîca baş înay. Bes bi rastî piştî şanzdeh Oktobera reş pîçek manewiyatê wî hatine xarê her heko kurdekî. Di jiyana xwe de 13 salan pêşmerge bûye. Zêdetirî du salan jî dirûşmên êkrêzî, çaksazî, serbexwebûn bilind kirîne. Lê Hakim Goran nimûneke ji hezaran Kurdan yên ku ji siyaseta partên desthilatdarên Başûrê Kurdistanê bêhêvî û bêzar bûyn. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Akrê.